Ji bajarê Amedê dem baş temaşevanên hêja ez maşallah dekakim bi hevpeyvîneke taybet li navçeya Sûriya dîrokî li gel me. Serokê Herêma Kurdistanê hate hilbijartin êdî Nêçîrvan Barzanî serokê nû yê Herêma Kurdistanê ye. Baş e di vê qonaxa nû de wê têkiliyên Hewlêrê û Enqerê têkiliyên Başûrê û Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ber bi ku derê ve biçin çi bandora siyaseta Hewlêrê wê li ser welatên cîran be em ê vê mijarê bi du mêvanên xwe re guftego bikin. Rêzdar Vedat Koçal li zanîngeha Dicleyê ye di heman demê de pisporê beşa zanistên siyasî ye bi xêratin bername me. Her wiha Newzat Bîngol ku bi xwe lêkolînere û niha jî li navenda lêkolinan a polîtikayên Enqereyê de rêveberî dike hûn jî bi xêratin. Zor Ji spas. birêz Newzat Bîngol dest pê bikim merasima sondxwarina rêzdar Nêçîrvan Barzanî me di vê merasimê de dît ku ji gelek welatan bi taybetî welatên Rojhilata Navîn ên Kendavê 1200 mêvan beşdar bûn û di nava van kesan de Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Mevlûd Çavuşoğlu jî hebû ku di asta bilind de di wê sondxwarinê de amade bû. Li gorî qeneeta te ku tu siyaseta başûr ji nêz ve dişopînî ji îro şûn de wê têkiliyên Tirkiye û Başûrê Kurdistanê berkuva biçin. Evet tabii bir defa Mevlüt Çavuşoğlu Ez pêşî vê yekê bêjim amadebûna Mewlûd Çavuşoğlu ya duê sondxwarinê de nîşaneweyekê ye ku Tirkiye giringiyeke mezin dide hikûmeta Herêma Kurdistanê. Türkiye daha önce Tirkiye di dema giştpirsiyê de bi polîtîkayên xwe yên xelet ên derve hemû Kurdên li cîhanê li xwe qeydan dibûn. Helbet di vir de polîtîkayên Îranê diyarker bûn. İranê Tirkiye dabû pêşiya xwe lê İran di vê polîtikayê de bi ser ketibû. Di encamê de di navbera hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta Tirkiye de alûziyan dest pê kir. Di vê demê de nêrîna gelê Kurdistanê ya li hemberê dewleta komara Tirkiye jî guherî bû. Di vê qonaxê de ev nêrîn wê biguhere. Muhtemelen tabii Sayın Ez bawerim de wisa be bi serokbûna dewletê ya rêzdar Nêçîrvan Barzanî dê guherînên polîtîk çêbin. Lewra Mesûd Barzanî belê rêberekî baş e, fermandarekî baş e, lê siyaset tiştekî din e. Ji ber ku Nêçîrvan Barzanî ji ekola İngîlîz tê, ji ber ku bi ekola İngîlîzan siyaset dike, ji ber ku di siyaseta derve de xwedî asûyekê ye, bi İran, bi Tirkiye, Brîtanya, Amerîka û welatên din re têkiliyên wî xurtin. Ji ber vê yekê dê guherînên polîtîk çêbin. Ez dibêjim ji îro pê de Kurd dê polîtîkayê bikin. Baş e ji rêzdar Vedat Koçal pirsin li gorî qeneeta we di kak Newzat dibêje ki wê guherînekê di polîtikayê de çê be. Ev guherîn wê çi be? Hûn jî di wê baweriyê dane? Birêz Nêçîrvan Barzanî di Serokatiya Kurdistanê de nifşê çaremîn e. Her nifşeke serokatiyê eleqiya xwe rasterast bi şert û mircên dema xwe re heye. Şêx Ebdîselam Barzanî welatiyê împaratoriyek hebû û rastî dema modernatiya Osmaniyan hatibû. Rêbertiya wî zêdetir li dijî modernîtiya Osmaniyan serhildanek bû. Ew li dijî vê aliyê Osmaniyan bû. Profîla wî wisa bû. Rehmetî Mela Mustafa Barzanî jî rastî serdemana tewa dewletê tê. Ew rêberê sed sala bîstan bû. Rola wî ya rêbertî û serokatiyê zêdetir hişyarkirina neteweyiya Kurd bû. Ew rêberê leşkerî û dîplomâtîka têkoşîna neteweyiya Kurd bû. Rola wî wisa bû. Nifşê rêbertiya Birêz Mesûd Barzanî jî rastî dîktatûriya Saddam Husên tê. Wî têkoşîna neteweyî ku ji bavê xwe dewr girt weke fermandarekî pêşmerge bi pêş ve biro berdewam kir. Lê di salên 2000 de bi dagirkirina Amerîkaya Iraqê dîktatûriya Saddam Husên hate rûxandin. Di heman demê de ew bû sazomankarê avakirina dewletan û neçarma roleke wisa jî helgîre li ser milê xwe weke ku Birêz Bîngol jî got. Kesatîn weke Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî
زیاتر مدلên rêbertiya teknokratan in. Ew ji pozisyona rêberên karizmatîk, leşkerî û siyasiyên nifşên berê xwe zêdetir rêberên profesyonel in. Hem di hal û hereketên xwe de, hem di şêwaza xwe derberînê de, hem têkelên dîplomatîk û hem jî herî giring di lewxekirina cilûbergên wan de em vê yekê baş dibînin. Ji ber vê jî ez difikirim ku dê di dema serokatiya Rêzdar Nêçîrvan Barzanî de pêvajoya dewletbûna Kurdistanê ber bi pêş ve biçe. Ez ji vî nifşî re dibêjim rêbertiya çareyîn. Wateyeke wiha dideme di dema rêbertiya nifşê çaremîn de ku nav Rêzdar Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî û Quba Talebanî hene, dê sazomaniya dewletbûnê ava bibe. باشه زۆر سپاس دەکەم بێن گەلوە دیسا برێز نەبزات پینگۆر دەبێژە کە ئێدی di dema sazûmaniyê de ye ev Herêma Kurdistanê bingeha dewletekî tê avakirin û bi awayekî teknokratî tê birêvebirin. Di vê serdemê de di 4 salên pêş de hûn bawer dikin ku polîtika hewlêrê bandora xwe li Enqereyê bike û nêrîna Enqereyê ya çareserkirina pirsgirêka Kurdî yan jî nêzîkahiya pirsgirêka Kurdî biguhere. Yani tabii Kürdistan Yani helbet xizmeta herî baş ku lê serokê nû yê dewleta Kurdistanê di vê pêvajoya pêşiya de bike dîplomasî. Bi rêya dîplomasiyê tişta ku dê bike Herêma Kurdistanê ku ber bi dewletbûnê ve biçe. Di asta netewên yekbûyî de, di asta welatên din ên bi bandor de bide qebûlkirin. Nêçîrvan Barzanî ku dîplomasiyê baş bikartîne û dikare pir baş bikar bîne, ez bawerim dê xizmetên pir başî bike. Ez jê gelek bawerim. Helbet Nêçîrvan Barzanî rêbereke wisa ye ku têkiliyên bi Tirkiye re jî baş dizane, hesasiyetên Tirkiye dizane, xalên lawaz û hêrsûk ên damarên Tirkiye baş dizane. Ji ber wê yekê ew ê bi vê ezmûna xwe têkiliyên xwe yên bi Tirkiye re baş bike. Hikûmeta Kurdistanê, dewleta Kurdistanê di serdema wî de di 4 salên bê de bikaribe bihêsanî bi Tirkiye re bide rûniştandin. Oturabileceği bir dönem olarak görüyorum bu 4 yıllık süreyi. Wê bandora xwe li Enqereyê bike ku pirsgirêka Kurd jî bi rêbazên nerm çareser bike. Tabii zaten Ji xwe niha têkiliyên wî yên niha jî vê yekê nîşan didin. Bi Tirkiye re hin têkiliyên baş avakirine. Dibe ku hin derdûr vê yekê şermezar jî bike û nerast jî bibîne. Lê dewletek ji bo ku bikaribe li sînûrên xwe de silatdar be û van sînûrên xwe ji gefên derve biparêze, divê de silat be. Dibe ku dem bi dem ev yek hin derdûran bêyişîne. Dem bi dem dibe ku di nava xwe de rastî rexneyan jî bê. Lê ji bo avakirina dewletê ev hêmanên gelek giring in. Ji ber vê yekê di polîtikayên hikûmeta Enqereyê de em ji niha de hin guherînan dibînin. Li Bakur. görüyoruz. Evet. Belê, Çünkü amadebûna Wezîrê Derve Mewlûd Çavuşoğlu di merasîma sûndxwarinê de vê yekê nîşan dide. Tirkiye dixwaze van têkiliyan ji nû ve saz bike. Helbet ev têkilî dê li Bakur jî li Kurdistana Tirkiyeyê jî bibe sedema hin guherînan. Ev jî encex bi garantûriya hikûmeta Kurdistanê dikare pêk bê. olabilir diye Em vê düşünüyorum. pirsin devam bikin ji birêz Koçal. Kek Newzet dibêje bandora siyaseta hewlêrê û li Tirkiye wê çêbe û Enqere jî wê siyasetekî nerm bide meşandin. Ev di vê siyaseta nerm de Tirkiye wê hewl bide ku pirsgirêka Kurd jî bi rêbazên aştiyane çareser bike. Hûn jî di vê baweriyê de ne? Kesinlikle aynı biçimde. Ez ji sedî sed wisa difikirim. Bu değişim Ez duê barê dame ku ev pêvajoya guherînê ji berê dest pê kiriye. Bi taybetî piştî rûxandina rejima dîktatoriya Saddam Hüseyin. Berxwedana li Werkûbanê û pêvajoya trajîdiya Şengalê de eqlê dewletiyê Komara Tirkiye qebûl kir ku Sakis Bîkû û statokiya Lozanya li Rojhilata Navîn qediye. Herçiqas di rejima navxweyî de siyaseta navxweyî de dibêjin li Tirkiye Kurdistan tune ye,
هرن کوردستانی جی دما ام بر خود دن راستیه برس مولود چاوشوغلو د مراسم سند خوارنه ده آماده بو ترکیه جی بر ده راستیا دولت بونا کوردستان قبول کریه جبر ده قبول کریه بیا من افجه تراجیدیا عقل سیاسی اک پارتی زدتر پولیتیکیا استراتیجی عقل دولتیه Siyasal tercihlerinden çok devlet aklının stratejik bir politikası. Ev bandora ki çaval Bakure Kurdistan'a bike. هلبت د باندورکی بکه دور ده دو هماین دیار کرهنه یا یکمین نزیکاهی حکومت کردستان د ربرتیا نیچوان بارزانی ده ده نزیکاهی لهمبری پککی ده دیار کربه لیش بر ویزی ده ترج دولتا ترکیه دنا خود پیواجوی که قبول کرنا بدایبونا ستاتوکویا سایکزبیکو لزانیه اوی قبول بکه کو ایدی اف ستاتوکو وسا ناماشه ایدی تو هز نکار آوا کرنا دولتا کردستان بدراوستاندن بقاسی کو از دبینم دولت ایدی نرینا خلکی دوی هیلی ده دگوهرینه وی تشهید ده عقل جواکی از دوی باوری ده مکو دولتا ترکیه ده انتگریه وی پیواجویا دولت بونه به تکیلی جی پشی ده مکی ده وی وکه دو دولتین وک هف بین مشاندن ده مسئله باکوری کردستان جی ده مخاطبه دولتا کمارا ترکیه چارا سرکرنا پرزگیرکا کرد ده ایدی نخطا پککه به ایدی راست راز ده مخاطبه وی که دولتا کردستان به از وساد فکرم وساد بینم باشه زور سپاس برز نوزاد بینگل وب پرسم پیواجویا که آشتی و چاخه بقاسی کو من جوا فهم کر دوی بکه و روجوی خورتبونا پیوندین ترکیه و هولره و باکور کردستان جی نرمایه که نوبینه ددمه که کم ده اندمه که درج ده بس به کرتاسیش کلمه بره Tabii Türkiye'nin kendi هلبت دینامیک نافخوایی سیاسی نوا ترکیه رینا دوی که کو ددمکی کرد او یک پیگ بی کس نچاوره کو او یک زو به زو پیگ بی در روژه و ترکیه ده زیدتر ده هلبجارتن استانبول اگر آوا کرنا پارتی نو هلبجارتن انگشتیم پیش وقت ده روژه ویده بن لی عقل دولت دوی مجاره ده لسرکاره ده سردمک ناوین ده خباتک اوها هبه از او ساده بینم وکی که کاغویداد جی گوت پشتی و مرحله جخوا نشانه و ایکی جی هنه ترکیه ده به پک اکیره پیواجوه که آشتی نمشینه اف پیواجوانو ده زیدتر لحکومت کردستان بمشه لو را حکومت کردستان دکاره باندورا خالصر با کرجی بکه جبروه که دکارم بیجم که پیواجوه که نو بوی آوایی جنها دا دست پیکریه جی girildiğini söyleyebiliriz. باشه زور سپاس برز نوزاد بینگل را که او بخواه لیکولی نره و جوادات کوچال را که او بخواه جی پسپور زانستین سیاسیه فکر رامان خواه مرا پار وکر گلک سپاس کم جوارا تماشاوان هجا هف پیوین امیا طایبت لویدر بداوی بو حتی هف پیوین کدن ببینن خیر و خوشیه ده